Heval ve dünyada her tiştê vere. Tiştekî rast û tenê heye ewa jî mirin e. Mirin jî kesekî ne dûr e. Sona her kesî gor e. Gora te jî kûr e, gora min jî kûr e. Nevêje kefengerme, bine erdê gelekî sar e. Mirin jî kesekî ra ne dûr e. Ema meriv ji mirinê ra gor e. Li her kes dizane cehennema girê sor e. Dizane ema gotiya ra ger e, dîtinê ra gor e. Gorbûna çeva ne tiştek e heval. Ema gorbûna dil jî gelek e. Dilê gor şeytan ra xeştik e. Nahêle bira îblîs bixeneqe. Gorbûna çeva ne tiştek e heval. Gorbûna dil jî şeytan ra xeştik e. Nahêle bira îblîs bixeneqe. Bes e heval, çavê dilê xwe veke. Şeytan ra koletiyê neke. Xwedayê min jî yek e, xwedayê te jî yek e. Bes e heval, çavê dilê xwe veke. Xayîna ra koletiyê neke. Bes e heval, çavê dilê xwe veke.